Xwişk û birayên xwe de Sebrî nexriyê dayik û babên xwe ye. Ew dayik û babên 12 zarok mezin kirîn û ji encamê şer û bûyerên xwînawî yên Kobanê neçarî tenêbûn û koçberiyê bûn. Lê koçberiya Sebrî ya her 10 salan carekê dubare dibît, dawî car berî 8 mehan li bajêrê Wuppertal li Elmanya sekiniye. Serbarî dizekirina çekdarên Daîş û teqîna xwekujiya Kobanê ew hîn jî bi hêvî ye ku rojeke nêzîk vegerîte ve bajêrê xwe. Welatê dinya gî xerab bûn û gî jî şên bûn û Kobanî jî yek ji wan welatan e wê şên bibe û Sûrî gî jî şên bibe û Kobanî jî şên bibe û em kanibin li pêşva terorîstan bisekinin ji ber ku heq heqê me ye û ewana jî kesine xerîb in hatine welatê me dixwazin welatê me xerab bikin ê derkevin bi quweta me bi yekbûna me em ê wana derxin. Newrozê li gel hevjînê xwe dixwastin kar û xizmeta miletê xwe bikin lê şer û tirsa ji kuştinê hêviyên wê bêdeng kirin lê hîn bin ax nekirine. Ez û Sebrî wexta me xwendina xwe xilas kir me got em ê tiştekî yanî bi taybet çêkin ji va cîlî hanê mezin dibe çê bikin. Çê nebû. Xerab bû, welatê me xerab bû, em bê welatê me. Em hatin Bîrûtê, ji Bîrûtê jî em birê Sebrî da min ji me re got bên cem me Elmanya belkî baştir be. Em hatin Elmanya tu zanî zehmetî çiqas welatê xelkê şîrin bê û çiqas welatê xwe şên bin ji xwe re çê dikin. Em mihawile dikin yanî dîsa bijîn û bi heyateke baştir belkî em rokê vegerin welatê xwe em çê bikin. Endamekê perlemanê wê herêma ev malbata Kobanî lê dijît derbarî hêrişa xwekujiya Kobanê matmayîbûna xwe derdibire. Ja, es macht mich eigentlich sprachlos, was da passiert. Ez bi rastî jî matmay bûme. Di vî demê de ku heta radeyekê me karesata Şingalê hinek bi ser hev de anîbû û em kêfxweş bûbûn ku Kobanê azad bûbû. Lê ev teqîna xwekujî û komelkujiya çêbûye mirov nikare wesif bike. Ez matmay mame. Her çende xwekujê giyanê Kobaniyan kiriye qurbanî û hêrişên Daîş li ser wî bajarî berdewam jî bin, dûr nîne Sebrî û Sîmav rojekê ji rojan li wê derê bi hêminî bijîn. Kobanî ro xemgîn e, di şewîtê laş bixwîne. Sebriyê bavê Sîmavê cara pêncê ye ji welatê xwe derdikevît û dawiyê li Elmanya rawestiyaye. Lê Sîmav cara yekê ye li welatê xwe derdikevît lê ew strana bi Kobanê û hêsiran bi warê bav û kalên xwe dibarînît. Zinar Şîno, Rûdaw, Elmanya.